Werzê dirîna genimî dest pê kir û cotyaran qesta zeviyên xwe kirin bo dirîna genimî. Lê bêhêvî ne ji berhemên xwe, ji ber biryara Wezareta Bazirganiya Iraqê bi kêmkirina rêja wergirtina genimî bi rêja 50 sedê û cotyar jî vê biryarê bi ziyan dibînin. Ev qerara derketî rastî ne çi qerar e. Bo felah mesela 100 tanê hey tê hikûmet kitin nîv. Felah tê 50 tanî selim kitin tê felah 40 50 tanê dî kitin. Were keda salekê bike û piştîngê valeke erdê ma ve ne zararek mezin e li mizarî dibitin cotyara dibitin. Em ji vê qerarê neqanehin. Wa neve zarar e bo me. Va hema hû sabit em neşên bikin meselen salek dî. Zarar gelek e. Ma nîviya dî ez ê çi lê kim? Hare ji me heta 2014 ji me newergirte. 2014 me newergirt, 15 me newergirte, 16 me newergirtin. Rêveberiya Çandina Zaxo de diyar kirin ku biryara hikûmeta Iraqê bi tenê 21,000 tan genim ji cotyarên Zaxo dihête wergirtin. Lê ziyanan hin mezin nabîntin û dibêjtin ziyan dê hebitin li diya kêm bitin ser cotyaran. Biryara hikûmeta Iraqê ew bî ku hemî dexlûdanê me neyê wergirtinê biryara dayên ku 50 sedê an 51 sedê ji wê pêşniyara me kirî û pêşbîniya me kirî ku bêtin wergirtinê. Nûke bi nisbet me Zaxo dê 21,000 tan ên wergirtinê dîv biryara hikûmeta Iraqê. Ez bînim zarek wisa mezin lê nabitin me gotin heta 7,000 tan neka ihtimala li Zaxo bimînitin cotyar dê îstîfade jî an dê bixwe xezin kitin an dê kitin tof bo sala bêtin. Her sal li keyva şeş li sayloya Zaxo dest bi wergirtina genimî tête kirin. Lê ev sala da hêşta dergehên wê bi wergirtina genimî nehatine vekirin û rêveber jî van egeran diyar kirin. û her sal vî demî êke heyva şeş genimî tête wergirtinê û dergehê salî we vedimin bo cotyara. Ev rûke şeşê heyva şeş e hêj çi rênma bi me nehatine em genimî wergirîn û em ê hêviya rênmayan în rojane em pisyar dikîn û dîvçûnê dikîn heta rênma bên bo me em dê dest pêkîn înşallah genimê cotyara wergirîn. Salane li Zaxo 35 ta 38,000 tan genim ji cotyaran tête wergirtin. Lê ev sale bi tenê 21,000 tan dêhne wergirtin. Eldîfê rêja rêveberiya çandinê bo ev sala diyar kirî ku 41,000 tan bên. Bi tenê 51 sedê jê dihête wergirtin û cotyar jî xwe bi ziyandar ji vê biryarê dibînin û dixwazin çavxeşandin ji vê biryarê bête kirin. Rahat Omer, Kurdsat News, Zaxo.